Kongreya Îslama Demokratîk li bajarê Qamişlo li pêşiya mizgeftê daxuyaniyek di derbarê zimanê Kurdî de û fermîkirina wê di Sûriyê de dabûn. Lewma derfet nebû ku em bi awayekî zindî wê daxuyaniya han ji we re ragihînin. Lê ji bo naveroka wê temaşevanê hêja ji bo giringiya vê daxuyaniya han di demeke wiha hesas de em nas bikin. Em ê berê xwe bidin cem nûçegana xwe Cudî Elî niha bi awayekî zindî li bajarê Qamişlo li gel me hazir e. Cudî dema te xweş be. Naveroka wê daxuyaniya han çi bû Cudî? Her wiha çi giringiya wê di demeke wiha hesas de heye ku daxuyaniyek bi vî rengî were kirin? Keremik weşan Bateyî. Bel. Belê Aras dema te û hemû temaşevanê ji xweş be ji xwe bi boneya Roja Zimanê Kurdî ji xwe 15 Gulanê Cejna Zimanê Kurdî ji ber vê jî mirov dikare bêje ji nehê mehê ve gelek çalakî hatin lidarxistin bi taybet dîwana wêje ku ji nehê Vê heyvê va nihê Gulanê va çalakiyên xwe dest pê kirin, berdewam kirin. Yanî di vî alî de mirov dikare bêje gelek saziyên li vê derê hem Meclisa Qamişlo hem jî bi meşên cuda hem jî îro jî Kongreya Îslama Demokratîk ji xwe bi heman armancê daxuyaniyek da. Daxuyaniya wan jî li pêş Mizgefta Zeynelabdîn ya li bajarê Qamişlo hate dayîn. Tenê bi zimanê Kurdî hate dayîn û armanc jî ew bû ku ew jî helwesta xwe li hemberî ku îro roj hikûmeta demkî dibêje ku em zimanê Kurdî wekî zimanekî fermî qebûl nakin her heta niha jî di danûstandina de nakokî di aliyê ziman de heye. Ji bo vê jî bertek û helwestekî pir mezin ji aliyê her kesî ve derketiye. Îro Kongreya Îslama Demokratîk jî bi daxuyaniyekê ev helwesta xwe derxist pêş ji xwe. Me got, daxuyanî bi devkî bû ji aliyê Hevserokê Kongreya Îslama Demokratîk Mele Mihemed Xerzanî ve hate xwend yanî gotin ev daxuyanî bi dehan endamên kongreyê beşdar bûn. Helwesta wan ew bû ku bi taybet di aliyê olî de heger mirov bigire dest ku ew bû Xwedê zimanê her kesî dayekî her netewekî zimanê wî dayekî ku bi zimanê xwe bijî ku bi zimanê xwe bide û bistîne bi zimanê xwe were naskirin lê îro roj hikûmet Her waêzên desthilatdar ku li kîjan devera Kurdistanê bin îro vî zimanê qedexe dikin û astengiya derdixin. Ji bo wê jî helwesta wan ew bû ku divê zimanê kurdî ku 15 salên şoreşa Rojava pêşengtiya ziman bi şoreşa ziman tê naskirin, di destûra Sûriyeyê de bibe zimanekî fermî ku her kes bi taybet jî kurd karibin bi zimanê xwe bixwînin, biaxivin, bi taybet jî zarokên ku Piştî şoreşê ji dayik bûne ku ji refê yekê de heta zanîngehê bi zimanê kurdî xwendine, mafê wan were bidestxistin ku ew jî karibin bi vî zimanê xwe bikaribin xizmetekê û xebatekê û kedekê ji bo xwe û ji bo gelê xwe welatê xwe bikin. Bi giştî yanî di vê çarçoveyê de bû ji xwe sibê jî 14 Gulanê wê meşeke girseyî were lidarxistin ji bo wê jî di vê daxuyaniyê de jî banga wê meşê jî hate kirin ku her kes bi girseyî tevlî meşê bibe. Karibin helwesta xwe derxin pêş. Bi giştî mirov dikare bije daxuyanî bi vî rengî bû. Hîna jî çalakiyên ji bûna 15 Gulanê ku hatine lidarxistin yanî têne lidarxistin berdewam dikin. Dixwazim vê jî bêjim. Di çarçoveya wê de ji xwe Pirtûkxaneya Şilêr ev îro roja duyemîn e ku weke pêşengehekê lidarxistiye. Pêşengeh jî tenê pirtûkên kurdî ne. Pirtûkên bi zimanê kurdî ku gelek weşanxane tevlê bûne niha îro di roja duyemîn de ye ji xwe doh dest pê kir. Ev jî dikeve nava rêze çalakiyên ku ji bo nehê 15 Gulanê hatiye lidarxistin ku bi taybet Komîteya Wêje ango Dîwana Wêje ku ji nehê Gulanê ve ev çalakî dest pê kirine dikeve wê çarçoveyê. Sibê ji xwe bi dawî dibe. Wê sibê meşa girseyî li bajarê Qamişlo were lidarxistin. Ji ber vê jî her kes ji aliyê xwe ve banga vê yekê dike ku xelk bi girseyî, xwendekar, malbatên xwendekaran, mamoste, her kes karibin bi girseyî beşdarî van meşan bibin da ku helwesta xwe bidin diyarkirin, zimanê xwe di destûra Sûriyê ya nû de bidin misogerkirin, karibin pê biaxivin, bixwînin weke her netewekê ku ew jî bibin Kurd jî, zimanê Kurdî jî bibe zimanekî sereke li kêreka zimanê Erebî. Gelekî spas ji bona ke tevlîbûna te ragihandina van agahiyên herî dawî ji bajarê Qamişlo derbarê zimanê Kurdî de him jî Kongreya Îslama Demokratîk û daxuyaniya wê. Gelek spas.